لە شاری قامیشلۆی ڕۆژاوای کوردستان ئاهەنگێک بۆ پشتگیریکردن لە هێزی پێشمەرگەی کوردستان ڕێکخرا و تیایدا بەشداربووان پشتگیری خۆیان بۆ پێشمەرگە دووپات کردەوە. وڵاتین ڕۆژئاوای کوردستانی مانە قۆناغ راوەستاندیدا ji بۆ بناسن و چی چێ ببات divê rewşan û ya bi ser Kurda bi giştî de hatiye û bi ser Rojavayê Kurdistanê bi taybet ta rengê şahiyê li Rojava hatine veşartin lê çalakî ji bo piştgiriya pêşmerge berdewam in ew pêşmergê yê ku di eniyê şer de canê xwegorî Kurd û Kurdistanê dikin. هەروەها ڕۆژئاوای کوردستانی و بتایبەت li bajarê Amûdê şevek hunerî hat darxistin ev şev dorpêçkirî bû bi stran û helbestê ku li hengiya pêşmerge di şer de di dexuyanê kirin û hejmarê ku di stran ew hunermendên û hatîbûn û ji ber vê yekê jî diha diyarkirin kolatiyê Rojava ji mezin ta biçûkê wê ew piştgiriya pêşmerge dikin. Yani îro pêşmerge wek dibê berxwedanekî dikin di cîvan neyarê dijwar em jî hatine wek dibê em piştgirtinkê bi gotinkê bê bi helbestekê bê ev ji me tê xwestin ku îro em vêk wek seydayê tîrêj dibêje sûn bi xwîna wan şehîda sûn bi zor û sitemê em ê heyfa wan hêlînin bi tifing û qalemê ama îro berxwedanek bi qalemê yî em dibînin erkek li ser milê me got em jî li pêşmergê xwe xwedî derkevin hema tişkî meعنewî bê tişkî got em demê bidin van pêşmergê xwe û hûn îro hûn ê parastina Kurdistanê dikin. Pêşmerge yanî tiştekî pir mezin di welatê me de em dixwazin divê jînehanê bi ser kevin. Em wek Kurdê Rojava em piştgirtina xelkê Kurdê başûr dikin bi hemû endamê xwe û xortê xwe û keçin xwe. Bawerî bi hêwayî serokê hemû Kurdaye bi dil û can pêşwazî kirin. هەروەها divê şevê de helbestvan hunermendê wê dan diyar kirin ku ew piştgiriya pêşmerge dikin ji ber ew dibînin çendî pêşmerge qurbaniyê pêşkêş dike ji bo Kurd û Kurdistanê û ew dixwazin herdem pêşmerge bi ser keve û wan tekez kir ku hêviya wan mezin e di serxwebûna pêşmerge û Kurda de ji bo Kurdistan hîngeş û rengîn bibe. Bi tenê welatiyê Rojava piştgiriya pêşmerge dikin lêbelê hunermend û helbestvanê wê jî hewl didin ku ew bi hestê xwe nêzîkî pêşmergê qehreman bibin ji ber vê yekê jî wan şevek hunerî li darxistin bi navê rojek ji bo serxwebûna Kurdistanê. Dêrsim Abdullah, Kurdistan TV. Heta qetreka xûnekveşê me de heye em dê berevanî ji vî erdî keyin